Pirtûkxaneya Giştî li Parka Samî Ebdirehman li Hewlêrê ahenga îmzekirina pirtûkekê bi rê ve çû. Pirtûk ji heft çîrokan pêk tê, kê nivîsandiye? Parêzera Kurd ku bi xwe xelka Rojavayê Kurdistanê Îlham Ebdurehman ew nivîsandiye, yekemîn berhema wê ye. Pirtûk li Bexdayê hatiye çapkirin lê hem li Iraqê hem jî li Kurdistanê hatiye belavkirin û gelek gotar li ser hatine nivîsandin. Pirtûk behsa çi dike? Behsa serpêhatiya heft jin û keçên Êzdî dike yên Şengalê ku li ser destê çekdarên DAIŞ'ê hatibûne revandin. Piştî ku ew keç û jin hatine revandin piştre têne rizgarkirin. Lê dema ku ji destê DAIŞ'ê derdikevin rastî pirsgirêkên din tên. Meselen rastî pirsgirêkên derûnî tên, rastî teamula xelkê ya xerab li gel wan tên, rastî pirsgirêka nedîtina kar tên û gelek zehmetiyên din yên jiyanê. Îlham Ebdurehman bi xwe ji sala 2004 an ve piştî serhildana Qamişlo Rojavayê Kurdistanê li vê derê ye û ev 15 sal in jî li Hewlêrê parêzer e yanî muhamî ye, avokat e. Riqun we selasîl we xîmar anku dîlî, bend û rîpoş. Navnîşana vê pirtûka ku îro li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê tê îmzekirin. Ev pirtûk yekem berhemê çapkirî ya nivîskara Kurd a bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê parêzer Îlham Ebdurehman e. Ba em bizanibin bêhtir ev pirtûk çi li xwe digire, naveroka vê pirtûkê çi ye? Niha Parêzer û nivîskar Îlham Ebdurehman bi xwe digel me de ye. Mamoste Îlham, yekem tişt pîroz e. Duyem tişt yanî navnîşana pirtûka te bi wate pir giran e. Yanî em bizanibin naveroka vê pirtûkê behsa çi dike? Naveroka vê pirtûkê heft çîrok e. Heft Keçên û jinên Kurdên Êzîdî êgê DAIŞ, terorîstê DAIŞ ew revandibûn û ji xwe re birin bi sala hindek li nav DAIŞ man û bi dehên caran wa firotin û eşkence kiran û tezîb kiran û jiyanekî pir sixit û nexweşî dîtin û ji wa û vegeriyan vegeriyan nav kona vegeriyan heya jiyanekî nexweştir yanî Ne zêde xweştir jiyana çû bi rastî. Ji ber xatirê jiyana di nav kampa de gelekî feqîr e, gelek xidmetgozarî nuqsan e, tixtorî nîne, derûnî nîne, aborî xirab e. Fe jiyanek bi rastî yanî tu xweşî tê tune, bes sext û qehr û xefet û xem tê de yî. Berê jî û anha jî. Baş e. Mamosta ev te behsê kir te got heft çîrok in. Ev çîrokên he çîrokên rastî ne û te çawa nê yanî tu gihayî van çîrokan te çawa nê dînan ser hev? Ev çîrok rastîn 100%. 100%. 2022 hat serê min min got ez deynim îşa ser wana kê bû lîzamek ser min ji ber xatirê wed'ê wa gelek sexte wed'ê wa gelek xerab e. Fe ez ê deynim belkî ez karibim alîkariya wa bikim dengekî tiştekî de. Fe min telefona hinek biraderê xwe kirin, min gotin çîrok na ji min re bişînin. Îja bi sedê çîroka ji min re hat. Min heft çîrok wekû nemûne hilbijart. Ji bo wek nemûneyê hezarên hezarên çîrok ê zarok û jinan ê girtî. Taban her çîrokek cuda û her çîrokek yanî zor cêwaz e ji êdî. Rast e seretayî be yek e bes kotayî yek nîne. Hindek li Reqa man, hindek li Mûsilê, hinek li cihê xwe man, hinek reviyan, hinek yanî gelek tişt ehdasiyat tê de henin bi rastî û rast in 100% ew ê tê de bes bi sêxa edebî min tedexul kiriye û nivîsandin û ne zêdetir. Ez bêjim beşek ji van çîrokan behsa kêşeyên ku zarokên Me behsa kêşeyên zarokê ji wa jinkar çêbûn, ji wa keçkar çêbûn dema distê DAIŞ de. Yek ji wan ke du zarê xwe dihêlê û vedigerê, pir êş û nalînê dibînê bi rastî ji ber zarê xwe hiştin. Min behsa vê çîrokê kir ji bo xatirê kesên berpirs bibînin, helekî ji va ji vê ji vê muşkilê re bibînin. Gelek zarok yanî jinik nikarin wa zaroka bihêlin û dayik û bavê wa jî we qebûl nakin. Fe di vê navê de li cem DAIŞ manin. Wexta hikûmet hela bibînê ji va zaroka berê xwe bidê va zaroka ki wa bişînê derva, wa bi xwe dî bikê, tiştekî ji war bikê, ev jin wê vegerin mala bavê xwe, wê vegerin û jiyanekî tebîî bieyşin yanî. Bes va zaroka navêjin jî yanî dayik in bi nîhayê yanî. Başa gelek spas. Spas ser Sîsa pîroz e. Qurban spas Belê. ser çavê min. Îlham Ebdurehman keça bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê ji sala 2004 an ve piştî serhildana Qamişlo berê xwe daye Herêma Kurdistanê û li Kolîja Yasa li Herêma Kurdistanê derçûye û ji wî demî ve karê parêzeretiyê li Herêma Kurdistanê dike.